Civaka me ez şivir silav dikim ve çend roj me li Almanya hinek devera civînê xwe pêkanî. Ev civînê me bi civaka ezdiyara çêbû. Bi rastî gelê me yê ezdî mesela Kurd û Kurdistanê mesela ziman da alî Kurd bûnê da bingeha Kurdiyatî, bingeha Kurdistanê yê. Di vî al da noxtek wan taybet heye. Noxtek wan ji bo me pîroz heye. Fikir û nêrîna wan, nêzîkatiya wan ji bo pêvajo, ji bo Kurdistanê pêşniyarê wan girîng e. Di roja me li Almanya civîn pêkanî. Me bêtir guhdar kir rast hinek nêrînên xwe, fikirên xwe jî me bi civaka ezdiyara parva kir. Bêtir me dixwastem gelê xwe ezîdî guhdar bikin. Fikirên balkêş ji me re hatin gotin. Divê ev civaka bêtir vere guhdar kirin. Ji bo çem vî tiştî dibêjin. Her tim êriş servan hatê meşandin. Gelek cara jenosîd kirkirin li servan hatê meşandin. Ana hejmara herî zêde jî li Ewropayê, li Almanyayê divê civaka me ezdî jî dema li Kurdistanê, li Tirkiyeyê, li jorlata navîn da siyasetek vere meşandin. Bi şeklekî zelal fikra xwe bêjin. Pêşniyarê me jî ji wan re bu divê gotin û nêrînên civaka ezdî ji bo ve pêvajo çi ye divê bi şeklekî vekirî xort ev nêrîn, ev gotin vere pêşxistin. Ji bo ve me bitir guhdar kir. Bi rastî pêşniyarên balkêş, nêrînên balkêş ji me re gotin. Ji bo çem ve tişna dibêjin? Ji bo çem guhdar dikin? An ji bo çi em pêşniyara qebûl dikin, fikra xwe parva dikin? Ji bo ernîgariya Kurdistanê bi taybet bi giştî jî rojhilata navîn mixabin heya ve deme ji vek dojehke te jiyan kirin, şerekî giran te meşandin. Li her çar alî rojhilata navîn xûn deherike. Her tim jî gelê me yê ezidî bûyî armanca êrîşa, bûyî hedefa êrîşa divê al de bi hesasiyet em tev digerin. Fikrên wan ji bo pêvajoyê hebû. Helbet hinek rehne jî hebû, me guhdar jî kirin ev rehnena. Hinek keseyat, hinek kes dixwazin çawa li her qade, li her dere sîmsartiya siyasetê bikin. Hinek dixwazin li Almanya jî vî tiştî bikin. Hinek kes tên hevdîtîna dikin. Ser ola civaka me, baweriya wan, fikra wan heyana siyasetek gemarî meşandine. Dixwazin li ve dere bi gelê me Suryanî ra, gelê me yê Elewî ra, gelê me yê Ezidî ra hinek hevdîtîna pêk bûne. Heya doh ne pêr, heya doh baweriya wan, hebûna wan înkar dikirin, asîmîle dikirin, reş dikirin, hekaret dikirin. Ana dixwazin vek li welat demokrasiyeyê, qaş û demokrasiyeyê Ezidî bimerane, Elewî bimerane, Kurd bimerane, Suryanî bimerane dixwazin nêzîkatiyek bi vî şeklî xuya kirin bidin. Li helbet civaka Ezidî ji vek civaka Suryaniya, Elewiya birêxistinê alî hişmendî ra gelek xort e. Divî al de ji diva civîna de ev tişna hatin nîqaşkirin. Pêşniyarê wan jî bêtir tiştê balkêş ji bo me gelek tişt hatin gotin. Gelek pirsgirêk hatin gotin. Daxaza wan hebû. Evna tiştên bingehînin yê tiştê ji bo me bêtir vatadar bingeha ve hey alê fermî, alê hebûna ezdiya de ev vere qebûl kirin, neye qebûl kirin? Mekazagona Tirkiyeyê da, an jî mekazagona her çar devletên rojhilata navîn da ev ola pîroz, ev ola birûmet ev vere qebûl kirin, an naye qebûl kirin. Dema bi huquqî, bi zagonî devletek te qebûl bike, hebûna te jî qebûl dike, ewa dibe destpêkek evûl. Ev daxaze, ev gotina ji bo me, ji bo şandeya me gelek balkêş bû. Civaka ezdiya dibêjin dema li Kurdistanê, li Tirkiyeyê pêvajok te meşandin divê hebûna me ji vere qebûl kirin. Dibe ki bi nav nayê penasêkirin li divê ev devleta hanê tarîfa vî bike. Pir olî, gelek ol, gelek ziman, gelek bawerî dema bi vî şeklî vere penasêkirin jî hinek tişt tên misogerkirin. Dema bi vî şeklî ne penasêkirin ev 100 salin heya ana yek ol, yek ziman, yek bawerî, yek fikir, yek nêzîkatî talê înkarkirina
cudayatiya çedibi, inkar kırna devlemendiya Kurdistan'ı Rojalata navin çedibi, dibe bi makazagoni, bi kanuni, hemme Kurd, hemme olên li Rojalata navin nav arnigariya Kurdistan'ı dijin verin kabul kırın, le hem beri ve devlet bi hassasiyet tev, bi gervatışna dibe em bejin, nikaş bikin, le her dere em bejin, tene bi gotine jî nabe, hebuna devlete, kabul kırna devlete, bu hukuki dibe, bu zagoni dibe. Dibe ki ana li Türkiye henek siyasetmedar tiştên rast jî bêjin, tiştên ji bo civaka me xweş jî bêjin. Le makazagona da, hebûna te ne misoger be, sibe siyasetmedarekî de ev vere an jî desthilatdarekî de ev vere, hikûmetekî de ev vere, hebûna te dîsa inkar bike, dîsa ez ser te siyasete qirêj bimeşîne. Ev tam ev divê yani weka ferasetekê dixwazin di nav civakê de hinekî bela bikin ku qaşo rayedarên AKP, qaşo nûnerê wan eger bên vê civakê re rûnin û em ew jî li gorî xwe emrekî bidin waliyekî û qaymeqamekî û pirsgirêkê civakê teva ji holê radibin yani hişmendiyek wisa ferasetek wisa jî dixwazin di nav vê civakê de bela bikin bê wela çareserî ew a çareserî işte em AKP re rûniştin û her tişt hal bû. AKP ra rûnişkandin dibikî tiştek bi, le dibe ev rûnişkandin hebikî reva be. Alê gel da were qebûl kirin, aşkere be, le encamê ve rûnişkandine de encam çi ye, encamname çi ye. Le ev jî birêxistinê dibe. Migo nav siyaseta Kurda re jî gelek ev tişte ye. Mixabin siyaseta Rojalata navîn de bi giştiyê ye. Hinek kesayet, hinek alî simsartiya siyaset û civakê dike. Kes ser siyaset û hebûna baweriya ola nasnama divê simsartiyê neke. Her tişt bira vekîrî bi zelal be. Ser navê civaka ezidiya, ezidî siyasete bikin. Bi şeklekî vekîrî bikin, zelal bikin, daxwaznamê wan hene. Rast e, hikûmetê berpirsiyariya ana ser millê wan e, demeke hevdîtîneke bike jî bi şeklekî reva berpirsiyarên ve civakê ê pêşengtê ji civakê re dike, bi şeklekî vekîrî zelal dibe bere kirin. Ne tene pêkenok û ser xapandin e, êdî xapandin jî Kurd, ez bawer nakim ana pêva xapandin çebibe. Dervê xapandin e zulm çedibe, heya ana jî xapandin çênebûye. Lê Kurda hertim aliyê aştî re sekna xwe diyar kirine. Kîjan hikûmet be, kîjan desthilatdar be, destê aştî dirêj bibe, Kurd ve destê aştî la hava nahêlin. Kurdên ezidî jî dibin, Kurdên Alewî jî dibin, Kurdê Sunnî jî dibe, ev ve destê aştî bigire. Le divê pîvaneke be, revabûneke be, qebûlkirineke be, dema nasnama te û baweriya te qebûl neke, te înkar bike, ev tişta dibe pêkenok, ev tişta dibe vek ji bo siyaseta rojane. Le ez bawer nakim ev tiştê nav civakê de hinek alî nîqaş dikin, ser nakevin. Kurd zanan e, Kurd êdî pêşketîne, rewşenbîrên rojnamavanê wan heye, televizyonê wan heye, rêxistinên wan heye, nûnerên wan heye, li Ewropa jî bi vî şeklî. Gelek saziyên civaka ezdiya heye, Alewiya heye, Kurda heye, rojeva wan siyaset û pêşeroja Kurd û Kurdistanê. Helbet ji bo wê jî ev fikra xwe bêjin, di wî alî de hişmendiyê xurt hatî ava kirin, le divê ev senkronize be. Tekîliya wan bi hevra hebe, tekîliyek hevdî xurtkirin hebe, agahiya herkesî ji hev hebe, êdî ev bi salan Rojalata navîn doje jiyan dike, ana pêva em karin çawa jiyanek aram xweştir vek bihişta ser ernîgariya ava bikin. Herkes er rola xwe bilîze, herkes ê nêrîna xwe bêje, hemme ol, hemme nasname, hemme fikir, daxwaza wan ji wê pêva ji wê çi be, divê bi zelalî bêjin, li tiştê roja şemê û yekşeme me guhdar kirir jî ev tişt nabûn. Dosyayek dan me, hinek pêşniyarê wan hebû ji şandaya HDP jî, ji komisyona ana li parlamento HDP jî dixebite. Ev dosya vekilê me Erzurumê jî bixara bir, dosya di jî bi mirayê. Em ser disekinin divê nêrîn û fikrên civaka ezdiya jî divê pêvajo de hebe, hevdîtina em bi serokatî ra jî dikin,
civaka ezidi hertim bala serokatî dayê Ez bi vê- şopînê ser disekine di wî alda jî pêşketin zede zede heye. ji xwe divê derbarê de pirsa min em vê mijarê de ji birgo neşaş û çar care we hevdîtin berê ber Abdullah Öcalan pêk aniye nava pêvajiyê de ne jî yek jê ew ji xwe rê ber Abdullah Öcalan gotibû ev pêvajo bi taybetî ji bo civaka ezî bî weka rûnesansekê weka destpêkek nû vejînekê bêguman dema gosa dibêjî ma besta wê ji vê yekî heye ji bona ku ev pêk were ev yek pêk were we jî di civîna got me de şopan hinekî we jî bas kir divê civakîna civaka ezdî hîna hîn bêtir were xweya kirinê aktif bê di nava aksiyonê de bê nava aksiyonê de bê hem ew gotina rêber Abdullah Öcalan hem jî tiştê gowa gotî taybetî jî eger em pêvajiyê weka pêvajiyekê binirxînin pêvajoyê demdirêj bê di nava vê pêvajoyê de divê civaka ezî nûnerê wê çawa tev bigirin. Mamosta jiyanê da, siyasetê da, tekoşînê da guherandin û veguherandin tiştekî esasî ye, bingehîn e. Rast serokatî behsa rûnesansa civaka ezdiya dike, behsa şengalek nû dike, behsa ferasetek nû dike. Ev ji bo me tiştên pir hesas in, pir mühim in. Em nikarin siyasetê û tekoşînê rojane bifikirin. Dîroka civaka ezdiya ne pir dûr. 2014 ber çawayê ev cihê alîkî de ji bo hemû Kurda cihê rehnedayînekê divê em va tişna bibînin êrişek mezin servede re hat kirin. Rast e li hemû Kurdistanê êrişek zulmek hebû lê bêtir ev der bi taybet hat armanc hat girtin. Di wî alda jî guherandin ve guherandin tiştekî esasî ji bo ve serokatê dibêjin nû dûsiya heya ana ez muhatabekî digerim ji bo guherandin û veguherandinê ev şerê berdevam dike bi şeklekî aştiyane ez dixwazim bînim merhelekî ana jî rast bi giştî Kurd dînamîkên aksiyonelin hêzek tê de heye enerjiyek tê de heye li Kurd jî nav hev de devlemendin mirov vî tiştî jî bibîne dema mirov pergaleke ava bike derdora xwe gor nirxên demokrasiyê te tev bigere hundurê xwe de ji demokrasiyê bikar bîne demokrasiyê te esas bigire ji bo çend vî tiştî dibêjin Kurdên Alevî hene Kurdên Sunnî hene Kurdên Ezdî hene cuda cuda cur be cur nêzîkatî û nerîn hene ve heme devlemendiya ji bo te li ba hev bigire divê heme hevde qebûl bike heme ji bo hevde qebûl bike jî pergalekî divê te ava bike ev pergala çawa ava bibe civaka ahlaqî polîtîke çawa ava bibe divê heme Kurd polîtîk be kes nikare bêje alaqa min ji polîtîqatinê heme endamên civaka ezdiyan polîtîk bû polîtîqayê bişopîne jiyan bixwe polîtîqayê ji bo jiyan parastinak cewheriyê alîkî de serokatê vek hêzan nerin binav dike di wî alda ji civak çi qas polîtîk be çi qas siyaseta rojane û stratejîk bişopîne hebûna xwe ji misoger dike parastina xwe ji misoger dike tiştê 2014 li Şengalê hate jiyan kirin serokatî bi salan bi mehan berî ve hişyarî de abû li mixabin tedbîra ve çar çara de nehatû bigirtin li malperên cîhanê de rojava cîhanê de ev dîmenên jenosîta heftê çara hate jiyan kirin ev bi dehan jenosît kirkirin ser civaka me vere jiyan kirin divê mirov ji wan derse derxû ji bo wan jî tedbîr bigire helbet pêvaş wek te meşandin ji bo aştî û ji bo çareserî ji bo pirsgirêka Kurd bi şeklekî xwe çareser bibe serokatî gaveke davêje li heme opsiyona divê em Kurd ber çavara bigirin alî hişmendê re ji divê em xwe hazir bikin rast ji bo tiştê herî baş herî qenc aştêk bi rûmeta me bixebitin li ev de rojhilata navîn divê em jî bîra nekin sêla sorê yani tedbîr ji jê re lazim e yani opsiyonek sedî yek hebe jî divê ve tedbîrê jî em bigirin bêtir ev tedbîr bi hişmendî dema were girtin alî dî ji dikare parastina xwe bike ev hişmendî divê tu cara belav nabe carna em
civaka Aleviyara ji hinek tiştan nîqaş dikin Kurdên me Aleviyar em nîqaş dikin yani xêra ve tevgere mamoste hemû Kurdanîn bahev hineka Kurd ji hev xistibû 40 sal berî ve 50 sal berî ve gotibûn li ciyayê agirê Kurdistana xeyalî li ve dere meftû Kurd li hemberî hev bikaranîn ser ola wan ser baweriya wan ser fikrê wan bikaranîn li ve tevgere bi bedelê mezin bi tekoşînek mezin em hemû Kurd anîn bahev li derdora masakê em tişna nîqaş dikin em bi hevra dijîn em bi hevra difikirin em dixwazin pergaleke li rojhilata navîn ava bikin serokatî wî tiştî jî dibêje 22 devletê Ereb heye gelê Ereb heye mixabin pergalek nikaribûn ava bikirane pergala wan pêşxist riziya ana ernîgariya gelê Ereb tê de dijî ber çawayê devleta Tirkiye afirandina xwe heya ana ji afirandina wan bigir heya ana yani hebûna Kurda nasnama Kurda baweriya Kurda hate înkarkirin 50 salin ji şerrekî taybet de meşandin alîkî de şerrekî tezî vekirî alîkî de şerrekî psikolojik de meşandin devleta Tirkiye ji divî îşî de betdilê Kurd ji divî îşî de betdilandin divî şerî de betdilandin gelek bedel hate dayîn ji bo ve serokatî dixwaze êdî ve tekoşînê bînin merhelek de ji bo ve em dibêjin kedû taba ve tevgere divê tu caranê jî bîrkirin hemû Kurd anîn bahev têrê nake hemû cudahiya rojhilata navîn anî bahev serokatî ana formûla Kurd û Tirk e çawa behevra bijî Kurd û Ereb e çawa behevra bijî Kurd û Ecem e çawa behevra bijî nav hev de çawa behevra bijîn hevdî çawa cudahiya hev evdî çawa qebûl bikin ve formûle dike ev nava jî pergala konfederalizma demokratîkê felsefeya paradigmaya moderniteya demokratîkê yani va devlemendiya hemiya serokatî dixwaze bi formûlasyonekê bahev bigire ji bo ve karê me jî alîkî de zehmet e dema vî barîgîş em li hev parva bikin em ê pêşiya rêxistinê jî vekin em ê xebata serokatî dîtînin pêşiya me jî em ê bimeşînin ve de me gelek tiştê de em ê nîqaş bikin heya ana jî civaka êzîdî gelek mal û milkê wan man ji dest wan nehat derxist divê mirov va tişna bêje va tişna ji bo car de çê nebe ji bo çareser bibe mirov bêje Suryanî civaka Suryaniya li ernîgariya Kurdistanê dijîn ana bi hejmar mane civaka êzidiya bi hejmar mane divê ev tişna werin gotin werin nîqaşkirin ji bo car de kes civakê li hemberî hev bikar neyne ev xeterîna çêne bi dema mirov bivîne ber çavara derbas bike xwe tê da bivîne ji bo car de çê nebe alê hişmendê de xwe hazir bike işte ev hereket ev tevger ev qesmezin em hemî bi cudayiya hev li ba hev girtine ev jî divê em biparêzin divê em bêtir aksiyonel bin civaka êzidiya jî bêtir bêjî yani ev jî bêj divê pêvajoyê de em jî hene fikra me heye nêrîna me heye me jî li ve ernîgariya gelek zor û zehmet dîye li hemberî me kirkirin qetilkirin hatiye ferskirin divê ev gotin bi dengekî bilind vere gotin em jî aşitiyê diparêzin em jî çareserê diparêzin ji bo ji şer bêtir me zulm dîye bêtir qirkirin jenosîd ser me çêbûye ana em li ernîgariya Ewropa her yek lîcikî bûne penaber em bi hesretê welatê xwe dijîn dema ev tişna bi zimanekî fesîh zelal vekîrî were gotin ev fêda we bêtir bibe divê rojhilata navîn de pergala serokatî pêşniyar dike pêşniyaz dike pêşkeve derê jiyane ji her kesî ra vedibe ve deme jî em ê jiyane ava bikin ne stratejiya şer em ê pêş bixin li hemberî hev înkarkirin û asîmîlasyon û pişaftin hebûna zimanê Kurdî li meqabilê hebûna zimanê Tirkî ne xeteriyeke yani hebûna me ne vataya tunebûna Tirka devleta Tirkiye ji divê vî tiştî zanibe hebûna devleta Tirkiye an jî hebûna zimanê Tirkî li hebûna zimanê Kurdî divê ne xeterî bû ya hebûna xwe tunebûna min re nebîne İşte بدفيد يعني هناك يفكر جي
وهنا كي بيفاجو مش خاطر متخصص برسمت يعني تشتكوا بيفاجاكو ريبار عبد الله جان دايد سبيكرني واوجي فهمتكي او دخوازيكو بيش بكافي مصوغر بي تشي هنا كي يفكر لا لي دنجي دولتها تركيا يعني وقت جانا جي دماغهم تشوبين وكاكو ريبار عبد الله جان كرد تشتكيش بيفاجو فهمتكن وكاكو دولتها تركيا وترك تشتكيش بيفاجو فهمتكن يعني أفج كدرت هنا كي وصا أو هفتن جيك تونيا أري هكسر دينك ویتشتی ام کارن چاوا بنرخینن هنگ دوغازن و پیواجو و تسلیم گرتنه بناو بکه لکرد دوی آلی دا گوتنه خدا جی سکنا خدا جی و کرین زلالن اب شرا دوباره دبه برز عثمان دوباره دبه جنود سیاحیه آنا سروکاتی دو چاره سریه پکه که جبو چی درکت هوله هفته دو دیادا اب جوانین پشنگه کرده جبو چی درکت هفته هشتادا پارتیا کارکارین کردستان جبو چه هاتا دام زراندن چه هاتا آوا کرن هشته چاره دا شر بچکداری جبو چی دست پیکر نه کم تشنا د پارێزن ئەنجامێ تشنا ev bingeha vekir divê hikûmeta Tirkiye AKP vê tiştî bibîne dema dîsa înkar asimilasyon berdavam bike sibe tu nabîne pêşeroja xwe tu nabîne sebebê PKK derketiyê hole divê tu ji holê nake ji holê rake ji bo çi derket ji bo çi ev şerra çel û yek salin berdewam dike divê bingeha xwe da devleta Tirkiye ji divê xeber çawara derbas bike bi vekirî bi zelal em bi zimanê xwe jî naxwazin kesî bêşînin û tavanbar bikin dema avakirina komara Tirkiyeyê Kurd jî hebûn nasnama wan jî hebû zimanê wan jî hebû devlemendiya wan jî hebû lê înkarkirin dest pê kir heya ana berdewam dike lê heya ana ê Kurdara digotin Kurd tuneyê lê çê dema dimeşiyan deng bûlo derdikir navê wan ji wir tê Tirkên çiyayî ne ê li hemberî serokatî ji bo serokatî were tasfiyekirin emrê xwe dayê vî karî hebûna Kurda qebûl dike hebûna Kurda hate qebûlkirin êdî bi jenosîd û bi qatlyama Kurd ji holê re nabin lê xeterî çi ye jenosîda spî tehlikek mezin ji bo me yani asimilasyon ji bo me ji bo Ewropa bi taybet mezin e divê ji bo wan em tedbîre bigirin lê divê pêvajoyê de samîmiyet û ciddiyet ser her tiştî re bi dil û can mirov qebûl bike ana ev şerrê çel û yek salin berdewam dike qezanca devlete çi ye a Kurda çi ye Kurd hatin merhelekê devlet jî hatin merhelekê divê em derbasa merhelek dibin yani şego ez de şopîn mesela Kurdekî yani bu Tirka jî bêguman wisa ve behsa 40 salî pênî dema got li Kudera dinyayê yani wisa hêdî bi bandorê de ne li Kudera dinyayê çi pêşketin çê bê ez dibêjim gelo divê çawa çê bê got Tirk jê sûd negirin û li Kudera dinyayê tişt çê bê Tirk jî wisa divê em çi bikin got jê Kurd jê sûd negirin yani hişmendiyek siyaseta got pavdê bidin û dakirinê Diplomasiya Tirkiye bi salan li dervî welat ser tinebûna Kurda bû hinek Kurda li Japonya behsa zimanê Kurdî dikirin lê hinek zangeha dixwastin perwerdeya zimanê Kurdî bibînin devleta Tirkiye Wezaretê Karê derva tekilî bi Japonya ra ya ji bi welatê kîdî ra datînî ev kara terorîste dikir digotin ev na terorîn digotin ev na terorîstin pêşiya zimanê Kurdî jî dikirtin yani diplomasiya devleta Tirkiye li her çar aliyê cîhanê li miqabilê Kurda bû aliyê neyînî da ev vendakirin bi hev vendakirinê yani Kurda jî tekoşîna xwe dimeşandin devletê jî ji bo Kurda vendakirin bêguman Kurd bin destin Kurd revayê mecbûr berxadin neçar berxadin li Ewropa hatine hebûna xwe nasnama xwe saziyên xwe divê vekin lê her de alî ji wenda dikin dibikî bêtir Kurd hatin perçiqandin ev jê heye
بهتر کردا بدل دا به هزاران گوندین کردا حتی والا کرن به هزاران به صد هزاران مروین ما پنابر بون نچارمان دبش ولاتی خو بردن ورن متروپولین ترکیه اروپا انجامه واتشنا به ساعت آنم کارن نقاش بکن گلک مالبات ونداهی دان گلک شهیده وان چه بو ل آنا پیوام کارن چه بکن چاوا بکن دوه نقطه دا صمیمیت و جدیت لازم بچما گوت رضا رجلان عجب عمو دولت ترکیه اقلیت دولتی هدی تشتی درخسیا زلالیه گو yani lüye göre tebgeri ani hina naat ya ve noktayı. Yani ev gavek taktiki be em şaş dibinin. Elbette ev bersiva ve devlet bide. Be pratik axaya bide. Destalattariya Türkiye bide. Millet ana ali ki da be baverbune keyi. Fikar u guman heyi. Ve tişte em her dere dibijin. Em niqaşa demeşinin civina em dikin. ملتی مجموعه دبیجم به پارتی آخا به سروکی خو باورن ل عالی دولت را فکارین مهنه اوجی مافتارن جبو چه مافتارن سیاست هفته قبول کردن تنه بگوتن نابه دیس امتن نقطه اوجی مکازاگون زاگون به حقوق اکتبا دولت تنه به تتونه دوی عالی داشت دوی دولت گاوین شنبر باویج گاوین شنبر چنه أنا حبس الزندان هذا قال لك هوالين ما هنا حبس سروكين بارتيا ما بقرن حيا إيه 6 سال الزندان هذا قال لك هوالين ما الزندان هذا أنا دوي أبقى وحيا أنا بحط آويتن لما خابن درنگ دفت له أم نابيشن برسكريكي بده سالم برا 6 ماه هذا السال كده 4 سر ببلا تشتي لزقيني هنا قال لك هوالين ما الزندان هذا أنا دوی گاوک شنبر باوش ev hevalin me bi salan di zindanê da werin berdan ne suç darin yani devlet evna tavan bar kirine terörize kirine navê van kirê terör le terör ser hevalê me hatiye meşandin evna bi salan di zindanê da ne dema devlet ev fikarên gel ji bo jihole rabe gavê bavê jî li parlamentoya Türkiye'de hinek guhertinên zagonî پیوسته از سوی دیکم دوا هیوا دا چند هیوا دا دوی اف گاونا ورن آویتن گوتنک کرده هیه دوی هنک تش زنابه ل آف پر گوله دا بیمینه yani خرابه به yani çava ava gole خرابه به mesele ve dema ve da çe havca dike دوی ور آویتن tiştem bilezgini te bime şine hanem تجیت اکثر سروکاتی دهات میشه مافی هیوی جیوری بریار بیستاندن شخص تفکر آزادی جد ما کو کنگره خال دار خسر سر بانگاری برادر لجان خفص عکر و داوی آنها شریک داری بریار استاندنی بویش شرط و مرچه کو ریبر عبدالله جان پاوای کی فیزیکی آزاد به پیشنگیش به واژه ربکی یعنی بویش شرطی بریار استاندنی سری راست تفکر آزادی آنجی پارتیا سروکاتی گوتن آخا گوتی راست گوتی گل چه تولید به جبو چه تولید به سرهیلدانک دست بکری شرکی به سالان بردوام کری جهر دیالج گلک ونداهی هنه شهیدین کرده هنه گلک انسانین مدنی جیانا خوش دستانه اسکر جیانا خوش دستایی پولیسان جیانا خوش دستایی شروانین کرده شهید کتنه سروکی و جی ev isyana destpêkirin da ji 26 salin di girava İmral'da di zindanê dayê helbet dema çareseriyek çê bibe çîka hevî alîkî di daxaza hevî alîkî di tevgerê ê Kurda ê serokatî ev maftar li alî di jî qada nav devletî da huquqa nav devletî da dadgeha mafê mirovan ji bo te tişna dibêjî ev tişta serî da serokatî alaqadar dike alî dî jî bi hezaran ji ve doze hatin razan di hundir dane bi hezaran cezayê muhebbeta giran lê hatî birîn çavê wan jî li ve derê divê ev jî werin berdan tevgera azadî jî ji bo serokiyê xwe gelê kur ji bo serokiyê xwe vî tiştî bixwaz tiştekî herî revayê dema dike aştêk bi rûmet pêk bînî vî şerî dike bi dawî bikî êdî xûnet ji holê radike pêşengtiya vî karî serokê vî karî muhatabê herî reva sereke di zindanê de be divê kur jî qebûl neke
tevger jî qebûl neke, Partiya Serokatî jî qebûl neke, em jî qebûl nakin. İşte demek ki Kurd kabul nake, tevger kabul nake, gel kabul nake, herkes kabul nake. Dibi eğer Reber Abdullah Öcalan sernavê Kurda muzakere wê bike, dibi Şer du mercê azad وەکەف da. bin. Erê. Aliyekî muzakeret dilgirtî bi hêsîr bir, aliyê din jî çê nabe. Ve carê jî Mehmet Uçum ser navê dewletê ku pêvajiyek ji kesê ku birêve dibe, dibe jî ev pêvajoya ne pêvajoya çareserkirina ya muzakera pirzgirêka Kurd a tenê, pêvajoya muzakera ji bo çekdanîn ya. Ji ew ê baz dê ji bo ku Kurd dawa azadiyê Reber Abdullah Öcalan nakin. Yani ev ji ku derê tev nakok, nakokiya ku yani ji nava dewletê da derdikevê bêjin ne muzakere ji bo و بعضی کرد و اف پرسگیری که 100 سالی مکازگونا بنگهین دا دوید هر واری دا جهبه لیاود بیجی اپ واجوان های کمین قاشو نجبوی مذاکره چرا سرگینا پرسگیری که کرده. Birez Osman gor nerin ama gora xa propaganda dikin. Tevgera azadi, anji tevgera Kurda em bêjin. Hatin nokta ki hebuna xa kabul kirin da devleta Türkiye, hükümeta Türkiye dibe serhildana büstü nehemine. Dema em gotin avan bêjin serhildana büstü nehemin vek serhildanın büstü heşta nebû hemiyaz dibêjim. Ana li masene di pêşengta serokatî da nîqaşekê dimeşînin. Li ser çapemenî, ser medya civakî dibike ev kesê te behs dikî ji propaganda dike, bêtir ser Twitterê propaganda dike, tişna dibêjî. Dibike fikrên wî rast bijî berrêbe. Li rastiya heqîqeta Kurdistana ne ev e serokatî rêberê serhîldana bîstû nehemînê Kurd bi hemû cîhanê qebûl kirindan li hemberî Daişê serkirin, li hemberî terorîzmê şerkirin, ji bo mafê xwe reva têkoşînek bi rûmet meşandin. Ne tenê siyaset jî kirin yani ana duwazî Kurda tene bi şer bi çeka sinir bikin. Ev tiştekî alîkî de kriminalize dikin. Me berî vê ji gotûba şer û mercên 40 sal 50 sal berî ve serokatî jî hevdîtinê xwe de dinirxîne vekî dê çare nebû dibêjin neçar manem bingaha em xwe îfade bikin tû nebû binin ziman wî tiştî li girava îmralı serokatî dibêje serokapo dibêje li devleta Türkiye divê hîn bêtir samîmî be hîn bêtir cidî nêzî ve mesele bibe sedsaliya Türkiye'de mesela Kurda hejmara van bi milyonayê divê vere çareserkirin bi şer bi kuştinê Kurd xelas nebûn ana pêva jî xelas nebûn le propagandek tê meşandin hinek bêjin bi şeklekî di reş bikin le bi inisiyatîfa serokatî ev mesela hatiyê noxtekê bi samîmiyet partiya wî jî gav avêtiye yani sembolîk wî jî sî hevalên serokatî li ve derê çek şewitandine yani peyamê xwe dane gotinê xwe gotin divê bingehek zagonî were hazirkirin tevgera wî were tev li siyasetê vana tiştê rastîne dibe hinek ve dişêre ser her tiştî digire divê mesela çekdanînê mesela Türkiyek bê terör yani herkes gorî xwe navekî lê dike de enerji û motivasyona Kurda wî tiştî qebûl nake pêşiya Kurda ev vebe dema qedexekirina ser Kurda rabe Kurd dixwazin siyasete bike Kurd dixwazin bi şeklekî medenî sivîl tekoşîna xwe bimeşînin êdî kes nikare pêşiya ve zanabûn û enerjiyê bisekine em jî dixwazin sedsaliya Türkiye'de biratiyek rastaqîn biratî hukûqa da li muqabilê ve vekevî nav civakê da vek xuşk bira em bijîn li hukûqê da dibêjin vekevî mafê Tirka çi bi mafê Kurda jî bire ev be ne gavek pêş bin ne gavek li pişt be. Tiştekî din jî heye hem divê derbarê de bêguman nêrîna Reber Abdullah Öcalan jî pêvajiyê de pir girîng ji ber ku navê pêvajiya haştû civaka demokratîk e. Rast e. Dawî wilşerê çekdarî were civak hemû beşên civakê aktif bê di nava demokrasiyê de hêdî ew civak bê pêvajiyê birêve bibe derwarî de dema ku civak derdikeve berpirsiyariya dewletê tînê bîrawê û dibêje divê ev evorêkirinê dikeve nava çaleke carek din dibêje na ev li dijî ruhê pêvajoya xera dike û dixwazin civakê pasivîze bikin yani vê hûn çawa dinir ta betî jî civak û rola civakê û rola çalekî û aktîvbûna civakê divê pêvajoya da.
Brez Osmanız vekili beşim ev pevajor jiboma pevajok serkeftiyi vek ronya çave xam de Parizin Kurd oğazın siyaset ebekin le aşiti rexistin kırna aştiyan ji çare seri ne tişteki pasifi aksiyonele dematır le xudi dernekebe dematır nemeşi dematır nerina xane beji anama jibo civaka ezdiya got herkes kare xabike herkes xabata xab meşini civak je nerina xabeji civak nerina xa çava beji heşte mijdar lüve dere meşeke il kolne dve herkes bi çar ali bi dengeki mezin lüve meşe xudi derkeve lüve bername xudi derkeve la aşti xudi derkeve tişti em duazin bejin ev peyvajur dve lüve tevgere me betir be xabate me betir be li Bakure Kurdistanê jî li Türkiye jî li Avrupa jî li her çar parçeyê Kurdistanê dve ev peyvajur lê xudi derketina ve xurtir be ji bo çem dibêjin dema bangvaziya serokatî hat hemî devletên Avrupa hemî hêzên navdewletî netewayek bûî daxuyanî da piştgirî da silav kirin ev tiştekî ciddî ye dişopînin yani hemî hêzên navdewletî hemî saziyên navdewletî ê giraniya wan heye mesela Kurda dişopîne Çinê bigire heya Amerîka û Netewayê û Almanya her wekî daxuyanî dan ciddî li me dinerin potansiyela Kurda ciddî lê dinerin divê hemî Kurd ciddî lê binerin hemî Kurd li vê pêvajoyê xwedî derkevin ji bo çi ne ser navê PKK Kurdekî li kî dere digirin terorîze dikin reş dikin tarî dikin ev tarîbûn û reşbûn û terorîzekirin divê ser hemî Kurda li ernîgariya cîhanê rabe hinek çepemeniya başûra min got hinek li Tirkiyeyê de hatin girtin li metropolên hinek muhabiriyên wan bû carna li dijî hev jî gotina dibêjin ve davî min dî min got hûn li dijî hevin lê tu jî hatî girtin belkî alê fikrê de nêzî li muqabilê hereket tevgereyî tê li girtina te ser navê PKK'yê te propaganda PKK kirî te propaganda Kurdbûnê kirî ji bo ve te 6 mah hepse de mayî salekê hepse de mayî cezal te birînê mesele çi ye ji bo devleta heyya ana Kurd îlegal dikirin îlegalizasyoneke ser Kurda dimeşandin ser hemî Kurda dimeşandin ne tene dildarên û hezkirînên tevgera azadî helbet nêzîkatiya wan li hemberî dildar û hezkirînên tevgerê azadî cuda bû li hemî Kurd li her dere de hatin terorîze kirin ev ji bo me Kurda firsatek mezin e valahî divê çenebe li her qadem xwe birêxistin bikin saziyê xwe va bikin xwe birêxistin bikin hêza civakê birêxistinbûnê bimeş rasta alê tekekesî şexsî herkes karin nêrîna xwe fikra xwe bêjî divê hemî Kurdên Ewropayê endamê saziyeke bin saziyeke re bixebitin ser ziman ser çand ser huner ser bawerî ser dîroka rojhilata navîn ser dîroka Kurd û Kurdistanê ser dîroka tevgera azadî herkes berpirsiyartêkî helg li ser milê xwe ve xebate bimeşin dema em çi qes vê pêvajoyê birêxistin bikin tiştê li me dikeve ev ana devlet ciddî ne ciddî ev gotina gotî gotinek digotî tişkî din e em di ve noxteda zelalin ji bo çareseriyê em dixebitin ji bo aştî em dixebitin me ji şer eşk şandî bedel dayî zulm dîye heqaret dayî dema me qebûl bikin em hazirin aştî re ihtimala Kurd bêjin em ji aştî re nehazirin tu neyê hinek dixwazin ve gotine bêjin ji bo ve dibêjin daxazên maksimalîst dibêjin daxazên zêde dibêjin ya zimanê dayîkê çawa daxazek maksimalîst be zimanê dayîka wî wek şîrê dayîka wî helal yani nêzîkatiyek bi vî şeklî hatiye ava kirin ve Kurd ne statiya mirovatê dane xwe ser herkesî ra bîvîne Tirkî çi qas pîroz bi Kurdî jî ev qas pîroz e baweriyeta çi qas pîroz bi baweriya civakê zediya jî ev qas pîroz e baweriyê dir jî pîroz in ev xwe ser da girtin mütewazîbûn tu neyê ser bi serdestî civakek afirandiyê ji 6 salî dest pê dike heya zanîngehê me jê civakê hatê şûstin nijadperestî hatê enjekte kirin netevbûna xwe pîroz dîtiye dema dara hudûd ev tişta derbas dibe li Tirkiye zimanekî biyanî ji nealîmînin
Dematı darı derdi kevi gümrüga rastiya xa hemvaletin Türkiye dibinin. Nikarin bi gotine İngilizce û zimanekî biyanî xwe ifade bikin. Vana ji bo civaka Türkiye ji xisare didi civakê. Tim xwe mestir bibîne, tim xwe serdest bibîne, tim heme mirovên û gelên cîhanê ji xwe çûktir bibîne, reş bike. Ev civak pê nexweş bûye. Civak hatê nexweşkirin. Bi faşîzme mixabin civak riziyayê ji hev ketiye. Dema em aliyê xwe da xebata xwe bikin, kariyê xwe bikin, divê Kurd serniga bimînin. Rast saziyên Kurdê devletbûnê vega ve tuneyê, lê Kurd bi hêz û cewhera xwe divê civaka xwe birêxistin bikin, hertim ji aksiyonel bin, hertim serniga bimînin. 100 sal berî ve me li va dernavenda kiriye, 100 sal serra derbas bûye, divê ana pêva Kurd karibin ser masaj dîplomasiyê bikin. Ji bo ve îmzakirina li Rojava ser masayê bi berpirsiyarê Kurda rejima Türkiye ev masa girîng e. Ev deh xalên adarê de hatine îmzakirin. Navarokê bira la alîkî be Kurd êdî ser masa doza heqê xwe dikin, doza Ji xwe re berav dirocan Erê. ji gotibû ya gotibû divê dibe hewldanên diplomatik jî statuwa Rojava Bakurê Sûriyê werê musagerkirinê taybetî jî gotibû divê bo nayekî hewldan werin kirinê lê ez ji xwe bijar veke ez vê jî pirsim yanî li aliyekî heya niha digotin di manipüle dikirin digot baş banga 27 Sebatê guhatî kirinê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji bo Qesedê jî û her wekî din manipülasyonê dikin alê din jî beriya bi demekê dî Bahçeli xwe mikur hatinek bû got nago divê Öcalan bangek di çerçeveya 27 Sebatê te ji bo Qesedê jî bike. Heya niha digotin ji bo navê derbas bibiştin niha digot ji bo navê divê bangek wê çerçeveyê de bike. Yek jî hinek ber pir tê manipülekirinê carek dilek ji pirsim nêrnarê ber Abdullah derbarê Bakurcatê Sûriyê de çi ye û taybetî jî çima Tirkiye dixwaze bizanebûn vê rojê manipüle bike û gefan dixwe. Bangvaziya serokatê 27 Şubatê zelal e. Rêxistina wî ji hev fehm dikin, peyamê hev zanin. Mesela Rojava ji tê fehm kirin. Tiştê hatê gotin e. Le bi talîmata ev îşa nayê meşandin. Serokatê ji bo Rojava ji gotinê xwe gotî, belki ana şinda jî gotinê xwe bêjî. Em ji dişopînin bi milyona Kurd li Rojava hene muhatabê wan rejima Sûriyeyê. Qasede ev bi rejima Sûriyê rûrin ve hevdîtinê xwe bike li noxtekê de li hev bikin. Dibikî hinek tişt wek rejîmê jî nebe. Dibikî her tişt wek Qesedê jî nebe. Li ji bo mafê Kurda ê bingehên li Sûriye vere misogerkirin, hevde qebûlkirinek hebe. Ev masek ciddî ye. Êle her dere bira Kurd wenda bikin, bira navê Kurda tune nebe, zimanê wan tune nebe, navê devletê te tişkî dine, ê tişkî dine. Rast bin vî navî de tu mafê Kurda jî qebûl nake. Vana pirskirêkin, vana çareser bibin. Rejim û Qesedê bi hev re dipeyivin, didin distînin, em jî dişopînin. Hemû cîhan dehîndarê Rojava ye. Rojava Daeş li Kobanê sekinan. Dawîbûna Daişê li Kobanê dest pê kir. Bi bedelek mezin hate dayîn li ve dere. Ev bedel ji ana divê ev devletên Ewropayê ji Daişê gelek eşkişandin. Le diplomasiya me ji divî warî de divê ev xebatê xwe baş bimeşînin. Dimeşînî jî. Le Kurd hêzek demokratîk e. Hemû mafan qebûl dike, hemû gelan qebûl dike. Li Rojava jî navbera rejim û Qesedê de hevdîtin çê bibe. Noxta kevpar de hevde bibînin. Em serkeftina ji Kurdên Rojava re jî dixwazin. Tiştê ku sêv dikim ya tiştê ku heya hat meşê li gorî xweste ku daxwazê ku lê ber Abdullah ji hêviyê wî ji Bakurê Sûrî taybetî jî yanî ew gotina wî pir bala mikşan gotinek divê ew pergal derbasî tevahiya Sûriyê jî bibe. û rojda navîn. Rejima Colanî bandora ve li Sûriye çê nabe. Yani ev hêzên radîkal, ev îdeolojiya İslama radîkal ser Aleviya, ser Durziya, ser Kurdiya were ferskirin. Bu olî jî nayê qebûl kirin, bu huquqa modern jî nayê qebûl kirin. Ev gelan jê li ve der ji bo hebûna xwe, nasnama xwe siyaseteke dimeşînin. Li serokatî ji bo pêvajo vere meşandin gelek alî da fedakarî dike. Ji bo aşitê biparêze, ji bo çareserî biparêze.
xetmandin çê bibêjî ve xetmandina duxwaze ji holê rake. Mesele ev e. Le bi gotinên popülîst û bi gotinên serdest hinek tişt çareser nebe le êva tişna dibêje van girê dide. Me girê nade le divê Kurd li her derê birêxistin bin xeterî jî heye divê mirov xeteriya tucara jî bîr neke alê fikir û raman da em tedbirê xwe jî bîstînin ji bo sibê em hinek noxtana da matmayî nemînin ji bo tiştê herî baş herî qenceme bixebitin le ji bo xeteriya jî alê fikir raman hişmendî çi bi mirov tedbîra xwe bigirin. Pirsek dawî Apê Mehmet Rêza Öcalan detinek ku pirêbera pora kiribû gotibû taybetî jî ser Kurdî gotibû herê bera Abdullah Öcalan hina ku asîmilasyon ew qasî pêş ketiye di nav Kurda hem de oto asîmilasyon pêş ketiye gotibû zimanê eger ziman û çand nebe her tişt vala ye. Nerîna wî derbarê Rast e asîmîlasyona spî mixabin li Kurdistanê ji li ve dere berdewam dike xwe asîmîlekirin pişaftina serxweyî meşandin mixabin tem bandor dikir le dema bi huquqê neqebûlkirinek çê bibe saziya de ev zimana neyê xebitandin alê bazirganî aborî fînans û perwerde de li her dere hatiye qedexekirin gorî ve ji ana ser niga mayî le ev asîmîlasyon ji bo girantir kurtur nebe divê hinek gav divî halde were avêtin le pêşeroj ev gavên ji bo ziman ev werin avêtin werin meşanin li serokatî alê ziman de gelek baldar e oto asîmîlasyonê jî qebûl nake jenosîta spî jî qebûl nake divê halde hemû Kurd li mala xwe zarokê xwe re derdora xwe re bi Kurdî bipeyvin binivîsînin bixwînin vegave ev saziyên devletbûnê dest me re tune le êdî lazim em karibin vî karî Kurd bikin ev hêz û potansiyel û enerjiya Kurda heye li serokatî divê halde me rehne dike Kurda rehne dike divê li zimanê xwe xwedî derkevin. Rêzar Ömer Öcalan parlamenterê Dem Partiyê tevî ku bername ku pir teng jî hebû we wextê xwe ji me re veqetand hûn hatin hûn bin mêvanê me em gelek spas dikin ji bo we. Ez spas dikim dîsa dubare temaşevanê çira tevî ji wir silav dikin em bi van de girêdayînê divê şengala pîrozbere parastin civaka me ezîtî jî hêza xwe cewherî xurt bike ji bo pêşeroja silav û hirmet şeva ve xweş bibe me xêr xweşî re. Gelek spas.